Şerê goşê ça çêbûye Hecî xêra te be? Şerê goşê Resul Sado dibê file derket ketine dêrê eber fila derxin. Belê. Dêr jî heta pere ku wisa mezin bû yanî şeklê herbê çêkiribû. Ku ja hewardorê dîwarê jî qulê cihê qulê tivinga bû. Ku ja Milet ku heya ke dikare erdê arayî ketiye dikare derxe. Ku kirek Resul ku destbirsî ku ku rawî tivinga xwe kir 20 fîşek û tevî tivingeke sêtîre vê uşlî. Diçe xalê mava pera diçe Eliyê Silo diçe li Esedekê Botî. Diçin xalê mava xwe tivinga wî tune. Eliyê Silo tivinga wî heye şer nake. Hema gule Esed dikeve Esed derha tê kuştin. Esed Motî bûye. Esed Motî ye. Resul jî 20 fîşekê xelas dibe ku qeydî gule bernede hema Singalê xistin kuştin. Saxî saxî. Got dûj kozika rane û axarê mava jî xwe davêje zerê de yek pêşa xelkê jî digire ku xwavî pêşa min ji destê wî derket ku ez Elî Silo revî û her ew Esedê Botê jî Resul jî hat kuştin. Ew jî evara duê ev êvarê şêwr dike duê ev ê herin dora goşê wî ev ê filê goşê wî heyfa Resul. Apê Mihemed got ev sivîr ku ev tarî de re ew qoşer ew ne navê hemû ji re qoşer. Ku bîra welo welo kurê wî nîne welo qoşer. Ku qûrîna wê teneke qaza da destê xwe selawa dide file jî hev zarin dora gund gi girtine file gi direve. Belê. Got ev çûn kesek tê tune yalo Sari Beg tevî kurê xwe jina xwe tê da bari. Sari Beg jî qaymeqay be. Got ev çûn kes tê tune got me dora koşka wî girt. Digot me got were teslîm be got ez teslîm nabim. Got me got wele em ê agir berdine koşkê. Got heyra koşka min neşewitî ez ê teslîm bim. Got tê teslîm kê bî got Merûfê Îso vir be teslîm Merûf dibe. Got me got wele Merûf nebire Qasim bire. Ê got bira Qasim be. Got pê Qasim hema çav pûçê de ye jor de gulek berdine gule li erdê ket lê neket. Gapê Qasim revî pûşê ku Hecî Bawa digêre çenga wî di pencerê re dixwîyî hema sibêla wî rade de xebera. Hecî Bawa ça dawî re çenga wî da lê diwê erê teşîr. Te diwê şara lûla tivingê bigire qundaxa wî berjêr ke ev biza teşîr diwî. Bila ku ez dîsa teslîmê Qasim bim ku lûla wî girt berjêr kir apê Qasim çû tevik desta girt ku ev ketine hundir ku me Sari Beg tevî kurê wî jina wî derxist. Ew bêrê bêraliyê Sobê Hacerê Botî. Digot me bi qemekê xwe gihande jinikê jinê jî got spî çîl qerqaş dergo gurciyê. Ku hema dara qema digot li ku dixist ber da wî zarê fîzara wî ber çavê ser got qet qetî kurê wî jî Elîsa dara ber qema qet qetî kir. Got pê Qasim got bire xatirê Xwedê sar begde eva bi heda pame va ça gulekî berdî ku apê Qasim hî jê re wî bi heda pere got me heft gulê bo dolî bere sot xwe got hema aha pertav dikir ku ket Böyle bikir sapoka wî ling derxist. Ahmedê Ebdo Bekirî bû. Wî jî şalê wî jê derxist. Digot ew sapoka min derxist lingê rastê tijî xwîn bû. Got min bir şûş xiste lingê xwe roja dinê. Got ez bavê em çû gundekî me şeş heft pezek stendin. Digot eynê wê dêrê de min dî hema lûlê tivinga min a çivîka dixweyê. Baba çav berî min da ser pîlê min xist pişt virara min. Ku ez mîna ça dibê kutekê lê ku çend cara ez çûm ku biketim teesî neketim gu em revîn. Digo me pez îşte em revîn gu ew sapoka lingê Sari Beylar lingê rastê tijî xûn bû gu lingê min de tijî xûn bû. Gu lema min girt avît êdî ku şer jî diha min nebû. Ango rombiyê qurdo êzdî bû ku xiramê me bû. Gov gov Xwedê we xera kir êzdiyê vira filê vira filê Tirkiyeyê êra cagîra wa ji Şîregê hatiye 1500 mane Xwedê we dibirin. Ango êdî behişte mirin. Ew xwaziye şerê ser goşê. Hacı ew wate şerê.